Îro Bêje. Txont. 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 Bravo. Txont. Çi mehe îro? Çarem kîjan mehe? Oktober. Oktober. Reke bêje Oktober. Oktober. Octobre. Bien. Octobre. Aha, 2019. Ne var? Tamam, kursa me çende ya ba? Dans. 13. Cours de danse. Répète, répète. Ok, 12 na. Ve kurmancı ya rasta 12 li. Tu bêjî 12. Têne biguherînê. Hem têne mîna kurmancî nebêjî. 12 bi kur bi kurmancî 12 bi Fransî de 12. Me bêje 12. İja İja yan 11 jî 11 Fransî jî 11. yani mîna kurmancî ya çimkî tu bêjî 11. 11, 11. 11, 12, 12. Pir nêzîkî Baş e. Cours numéro 11. Em ya binivîsîne ser deftera xwe de. Kerem kir. Numéro 12. Em nivîsî baş. Mercredi. Dersa me 11 li ser ev ê bû. Li ser cümleyên wekî c'est vrai, c'est Ouais. parfait, c'est normal, C'est lourd. c'est bien, c'est cool, c'est super, c'est bien. Kî dikare mesela mîna ji min re bêje mesela ez bêjim c'est super, super. Tu ê bêjî ne super. Euh, c'est c'est non parfait. C'est pas parfait. C'est pas parfait. C'est pas Ok. parfait. C'est pas Ou c'est pas super. C'est pas super. Ez ê çawa bêjim ne rast e Gökhan. Ne rast e bi Fransî. C'est pas, c'est pas parfait. C'est pas, c'est pas parfait. Non, parfait mükemmel. e. Mükemmel. Em çawa bêjim rast e. C'est raste, ne, ne, pas c'est vrai. Non. Ta- C'est pas vrai. Na. Kî dikare bêje kerem kir? C'est pas, c'est pas vrai. خلاص خلاص بري چیه قاعده سه شونه خوده اگر ارینی به سه اگر نگاتیف به نینی به به سه پا اتوماتیک اوکی سه Pas. سه پا اوکی سه vrai برای که سه vrai C'est vrai. نه راست به تو بگی سه پا vrai C'est pas. سه پا vrai. باشه هم یا هین بگون یعنی هم یا هین بگون اوا درس ما 11 اوکی من کاغذ کاغذ جمع منه من اوی هی در نخستیه درس ما 12 یعنی بر یا کم دست به درس 12 بکن بگو از اینک تکرار بکن برای اوا اوا وره بیرانه باشه خیراتی از به اوی خستی بیمته باشش بیرانه که باشه آنا وەکی dersa dinê dersa dinê du tişta em hîn bû Kî dikare ji min re bêje ez li Parîsê dixebitim lê mala min li Bobînê ye ka kî kî dizane kî nizane ez bibînim dest xwe rakin ku dizanim ez li Parîsê dixebitim lê mala min li Bobînê ye lê li lê li Bobînê diskinim Ka Okey, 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 okey. Kemal Kerem ke? Çi bêjin? Navekî ji xwe der der bû. Kemal divê pirsa Ez dixebitim Parîsê. Ez dixebitim li Parisê lê lê ez dimînim li Bobînê. Je, je travaille, je travaille à Paris. Aha. Euh, J'habite à Bobigny. Çi ji bîr kir? Mais. Mais. Me, bravo. Ji xwe tiştê ku em hîn bû jî ev bû. Mais. Me. Mais. Me. Tiştê ku ji me re muhîm e jî me ye. Ok? Par exemple, euh, moi, euh, j'habite à Rueil-Malmaison, à Rueil-Malmaison, mais je travaille à Paris. Euh, je viens pas, je viens pas de France. Moi, je viens pas de France, mais. Je parle français. C'est vrai, non? C'est vrai. Voilà. Alors, je viens pas, je viens pas d'Angleterre. Je viens pas d'Angleterre, mais je parle anglais. D'accord? Me çi got? Bira Gökhan bize, Gökhan me çi got? Anlamış nekir. Te anlamış nekir. Ez donglê nizam donglê çi? Belê, Angleterre, Angleterre me got çi? Evet. Erdê İngilîza, İngiltere, Angleterre. Me got je viens pas, je viens pas d'Angleterre. Yani çi? Ez ne İngilizim? Ez ne Ez ne İngiltere? Ez ne Ez ne xelkê İngiltere me. Ama ez İngiltere zamanı o zaman. Zaman o zaman. Xelas. Ez İngilîzî zanim. Baş ew lê. Me tê mane lê ema. Evet. Baş e. Ev ya yek bû. Em hîn bûn dersa dinê de. Ji xenî viya. Em ê çawa bêjin çira? Ji bo çi bi Fransî? Pourquoi? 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 Reka bêje pourquoi? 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 Okay. Em yek wek guhdarî kin. Pourquoi? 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 Tu kurmancî bêje tu bêje çima? Çima? Bêje bêje çima? Répète après moi, çima? Très bien. Fransiyawî? Tekrar alsam onu. Can bêje. Ha, pourquoi? Pourquoi? Evet, pourquoi? Bêje. Pourquoi? Très bien. Pourquoi? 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 Très bien. Pourquoi? Okay. Très bien. Fer baş. Cemaat, binêrin ev cümleyên bi seyê pir bi kêrî me tê. Pir bi kêrî me tê. Gava ku em çine bazarê. Dersa 11 de em va tişta hîn bûn. Erê. Em çine bazar. Belê. Em hez dikin tiştekî bikin. Ez navê wî nizanim. Misal, navê wî nizanim. Ez ê çawa bêjim eva bi çend e? Pahalı. Şey, Gökhan Keremker? C'est ça combien? C'est combien ça? C'est combien ça? Bravo. C'est combien Ça, ça? s'il vous plaît. Voilà. C'est bravo. Pir xweş lê zêde kir. Çima? Çima Mahsum te got s'il vous plaît? Navê wî jî nizanim. Belê. Reca jî dikim. Belê. Saeta te xweş. Yani em her tim ku barin ew in yani gel wan li Fransî yani cem Fransî gava ku tiştekî rica dike tiştekî dipirsî yani mêrik xêra dê ba xwe jî nafiroşe yani perê xwe difiroşe lê dîsa jî her tim dibêjî s'il vous plaît yan jî s'il te plaît. Em viya jî hîn bûn. Baş e. Merhaba. Belê. Gava em bêjin ez xelkê Kurdistanê me ma em neşin bêjin ez welatê min Kurdistan e. Dişê Xelkê. dişê Çêbî te ne Çêbî aynı. çima? Aynı. Aynı. Belê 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 çêbî. Baş e tiştê ku di kurmancî çêdibit bi Fransî çêdibit. Yani bi hemû zimana çêdibit. Baş e. Cime me got çi? Me got c'est combien? Navara êdî herkes viya zane. Evet. Baş e. Em derekî winda bû. Em nizanin, em li ciyekê digerin. Em navê wî ciyê dizanin. Belê. Baş e. Navê wî ciyê bila bibe mesela Enstitüyê Kurd. Okay, Enstitüya Kurdî. Misal. Ez ê çawa bêjim Enstitüya Kurdî li ku derê ye? Mustafa? C'est où Institut Kurdi? Voilà. C'est où Institut Kurd. Okay? Tabii beriya tişta L heye em ê bêjin c'est où l'Institut Kurd. Okay? Lê tiştê mühim tu hîn bûyî. C'est où? C'est où? C'est où? Rakam bêje c'est où? C'est où? C'est où? C'est où? C'est où mon portable? C'est où mon Telefon ama li ku derê ye? Okay? C'est où? Mesela ser şantiyê tu ê bêjî C'est où marteau? Şef, c'est où le marteau? C'est où transparent? Tavşan li ku derê ye? Yani yani ev cümleye ana belê pir rehet in, pir rehet in, pir kin in, lê pir kêrhatî ne. Belê. Di heyatê de pir bi kêr tê. C'est où? Hûn ji bîr nekin. C'est où malzeme ra ji tê gotinê di ew Wa- ku daxwaziya Cî- însana ra ji tê gotinê. Belê. C'est où? Her tiştê re xalo. Ha ji bo daxwaziya insana tu bêjî îl, îlê wî. Em ya hîn nebûn, em hîn bibin. C'est moi. Ha. Ez am çi orada var. Belê. Mesela c'est où le matériel? Mesela gero sen bêjî. Le matériel yani eşya te te got. Yani C'est- ser ev Dez. malzeme bêjî. C'est où enseignant? Na hani C'est où bir l'enseignant? Ah, dikarî bêjî. C'est où l'enseignant? Okay. Pir baş e. Mesela, pirs. Em ya hîn nebûn lê ez bawer dikim ku hûn dikarin cewaba me bidin. Mesela em bêjin Elmanê me yekî derî dixe. Baş e. Ez ê bêjim ev kî ye? Ez çawa bêjim ev kî ye? Sekî. Sekî to. C'est qui? Sekî. C'est qui? Voilà, خلاص. C'est qui? Ew kî ye? Ah bah c'est moi. C'est moi yani ben Ez. ez. Em em hê em hê vana hîn bibin. Xala Ramazan. Tenê min mînakek da. Tamam. Îro dersa me ne ev e. Îro dersa me ne ev e. Em vana hîn bûn. Îro em ê tiştekî nû hîn bibin. Yani me hez kir ez hê ser viya biseknim. Lê qe meraqa nake em ê her carna em ê were ser vê meseleya. Ser vê meseleyê c'est où, c'est qui, c'est comment, c'est pourquoi. Vous êtes qui ew jî tê de tune bû. Ana wî tev hev neke. Bre ana wî. Ev jî şey dibe. Vous êtes qui te mena tu kî. Tu kî? Kî ne? Lê lê binê. Tu bir insanî nabînî ya. Nabînî. Telefonê de. Belê. Telefonê te. Belê. Piştderî Belê. Pir pir caran tu bijî c'est qui. Baş e. Vous êtes. Okey. Pir baş e. Ana dersa 12 hazir e. Ez ana dersa 12 bidime we. Dersa 11 jî dersa pêşeme ez ê bidime we. Êdî ez ê ji we dengdar nebim. Ez ji we dengdar im her carî. Ders kêm in. Okey. Gom min dê ji we berde dê ji min berde. Ya esas bise beriya ku viya belav bikin ez hinek behs bikim bê em ê îro çi hîn bibin. Baş e deqek. 10 deqe me maye. Belê. 10 deqe şûna em ê navberê bidin. Lê divê hûn hazir bibin ji bona vî dersê. Me ev dersê a dersekî nû ye. Çima nû ye? Çimkî tiştekî tiştekî cuda, tiştekî dekşik heye di vê dersê de. Çi ye? Mesela heta nav. Me çi got? Me got je travaille, j'habite, je viens, je parle. Ne var? Belê. Her tim du kelime bû. Je parle. Je sisi. Îja berê xwe bidinê eger bê bîra we mesela carekî xalê Remezan xetakî pir xweş kiribû. Qelema sor baş naxuye. Wala nizanim ya reş wê bixuye gelo. Çêtir e? Baş e. Ana berê xwe bidinê. Baş e. Je parle. Carekî xalê Remezan goyê xwe bidinê ez behsa te dikim Belke mamoste. Ez got xalê Remezan nabînem, min got ez dûr dibînim, nîzîk nabînim. Xalê Remezan carekî got yani dersa ku bêje je travaille got je suis travail. Okey. We pirrî caran wesa kiriye je suis, je suis heta gav ku zû qise dikin dibêjin je suis te. Je suis, ah, je suis français, je suis pas mal, je suis bla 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 bla. Je suis, we gelek bihîstiye. Xalê caran mesela got je suis travail. Par gav ku min vî dersê hat çêkir, min serî de çêkir, min bi je suis-ê dest pê kir, paşê ez derbasî je travail bûm, xelk serê xelkê tevre bû. Loma îsal min qe ji we re behsa suis-ê, je suis-ê nekir. Ez ji we re ana dikim ji bona ku her tişt zelal be. Baş e? Ana, gava ku tu dibêjî, mesela em bêjin, ku tu di vir de bêjî je suis travail, ewa tê çi manê zanî? Manakî vîya heye ha. Manakî wî heye. Mana wî çi ye? Ez kar im bêjî. Ez kar im. Ez îş im. Cümlekî zehf mantiqsiz. Tu mantiqa wî tune. Wexta niha ye. Erê lê tu mantiqa wî tune ha binê. Ez kar im, ez îş im. Tu mantiqa wî tune. Baş e? Belê. Belê. Loma divê hûn ana hin tişta tevê hev nekin. Yek ev forme ji xwe heta niha em hîn bûne. Yek dijî sê ye, ne wisa? C'est bien, c'est parfait, ev forme. Ana jî formeke nû ew jî dibe je suis. Baş e. Je suis mesela ez ê ana cumla xwe çêkim temam bikim. Je suis Kurd. Cümle ewil. Ez kurmanc im. Ez kurd im. Je suis Kurd. Tê wî manî binêr. Dinivîsînim. Je suis Kurd. Kurd. Je suis Kurd. Bırak bize je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Kî viya dizanibû? Kî dizanibû? Bila dest xwe rakin. Je suis Kurd. Wekî wî we nizanibe, pir baş e. Okey. Yê ku nizanibûn ji min re hana baş e. Her tişt zelal e. He? Na. Na. Je, je, mesela gota je kök es adam tamam mı? Ha, okey. Ama suyu qerevan mene. Okey. Okey. Pir baş e. Binê me. Çima ev derse ha muhîm e? Çimkî hinek hevalan e mesela du salan virin hê vê cümleyê ha xelet çê dikin. Dibêjin çi? Dibêjin moi kyo. Okey? Dibêjin moi kyo. Ya jî dibêjin je kyo. Ev hana hemû şaş in. Ne rast. Moi kyo tu şaş e. Nikare şey wisa bêjî. Moi kyo. Ev ha çênabe. Na. Ez Kurd tewî mane. Ez Kurd. Kurd. Aynı tewî mane. Başka tiştine. Ancî min Kurd. Aynı. Min Kurd. Çama ku ez işim ew jî de min Kurd. Aynen ev jî tevgir e. Je kyo. Mesela. Em ona çi hîn dibin? Em ya rastî hîn dibin. Je suis Kurd. Gava ku tu bikaribî bêjî ez Kurd im, tu dikarî bi vê cümleyê ha bi deha cümle çêkî. Tu dikarî bêjî mesela te got ez Kurd im. Belê. Tu dikarî bêjî ez xebatkar im. Ez xozan im. Ez nexweş im. Ez westiyayî me. Pir tişt dibêje Hezar êdî. hezar tişt bi vî cümleya çêdibe. Lê divê hûn cümla ewil baş fehm bikin, baş bikeve hişê we. Baş e? Ana, viya binivîsînin ser ewa xwe. Okey. Tak tak tak. Me gotibû eva formekî ye, eva forma duyê ye. Je suis Kurd, moi Kurd. Va, binê va xeretiya jî binivîsînin, bêjin ev ra nabin. Je Kurd, moi Kurd nabin. Ya jî bêjin. Okey. Je suis Kurd. Xwendina wî binivîsînin. Je suis Kurd. Hop. Ez Kurdum. Ez Hocam o ek, Kurdum. e, ek şey yani jumanı ve ek Kîjan ev ya? Ev ya? Ana hîn nebe ev ya. Ana tenê vî ezber ke. Baş tê fehmî. Baş e. Mamosta Kalker Fransızî çon bêjin? Travailleur. Travailleur. Acele nekin. Acele nekin. Vî cümleya hîn bibin baş. Je suis Kurd. Ez ji xwe dersa du diya de ez ê kaxizê bikim me wê tam bikeve hişê me, merak nekin. Lê nîv saetê me heye. Mamosta Kurd je suis nabe. An tu mesela ez ji devê te S U I fehm dikim. Pêvekirê dim. Gotine Yani tu pêvekirê dim. Xebera te. Wisa bikin. Rast e nas. Je suis okey. Biraz. Ez wer da baş fehm. Okey. Rast e. Bi hev re. Je suis Kurd. Hê çar deqê me heye. Baş e. Binivîsînin. Xewatetê. Hatta yani şu az bir kaza bir hemû ev. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Hangi? Binivîsînin. Herkes nivîsî. Tamam ne sonra min jê bir ama. Okey. Xeyr ya. Pir baş e. Ana. Je suis. Je suis. Je suis. Çar car em ê ser hev tekrar dikin ji bona ku devê me hîn be, okey? Je suis. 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 Her yek ji we wê sê cara tekrar kin. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis, je suis, je suis. Na. Na. Je suis. Oui. Je suis. Ok, ew we ye, ne ve ye. Je suis, je Bravo. suis, je suis. Bravo. Tu jî bêje, tu jî bêje. Ez Kurdim bêje. Non, tu peux le répéter trois fois, je suis, comme ça les gens entendent euh, comment tu prononces, tu vois. Je suis, Godarik, Godarik, chut, je suis, Encore je suis. Très bien, merci beaucoup. Je suis, je suis. Never, never, Je never, suis. never. Dakiki, dakiki, bêje. Je Xelatî çi ye? suis. Ew W dixe V. Çima? Bifikir. Bine bine, bifikir. Je suis. Dakiki. Eva pir mühim e ha. Gava ku hûn ziman hîn dibin, divê hûn bin hişê xwe nas bikin. Bin hişê we de çi heye? Her tişt bi Tirkî tê hîn bûn. Loma tu newêrî dengê we yê derxî. Tu dibêjî ew we nîne, ew ve ye. Çimkî dengê ve yê, dengê we yê di Tirkî de tune. Tune. Rast. Loma. Me alfaba kurmancî bi kar anî. Ne wisa? Em ê bêjin je suis. Wî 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 mala min e. Yani var. Eynî ew wî. Je suis. Ana çi? C'est très. Je suis. Na, je suis. Je suis. Okey. Baştir bile, baştir bile. Je suis, je suis, je suis. Je suis, je suis, je suis. Bravo. Je suis, je suis, je suis. Je suis, je suis, je suis. Kelecanî. Ne? Demê xwe Ramazan tu bêje heta Je kerê suis, bixere. je suis, je suis. Min te- telaffuza xwe Ramazan pir xweş e. Fransız aslında. Ke? Je suis, je suis, je suis. Aha. Je suis, je suis, je suis. Bravo. Je, Je suis, je je suis. suis, je suis, je suis. Bravo, kameraman. Je suis, je suis, je suis. Je suis. Très bien. Bravo. Je suis kurde. Em hemû beraber bêjin. Je suis kurde. Je suis kurde. Je suis kurde. Je suis avocat. Je suis avocat. Je suis Firat. Je suis Ramazan. Non. Non, Bravo. Tamam fazla defa naber. Salut. Salut. Je suis kurde. Je suis kurde. Je suis kurde. Je suis kurde. Je suis kurde du Kurdistan. Anna. Evet. Ji we re kaxeza belav bikin. Birê, ser vê resmê du kes heye. Belê. Yek belkî hûn nas bikin. Serhedo ye. Serhedo ye rapçî. Rapa kurmancî dibêje. Ez Kurdistan. Ya didiya jî Johnny ye. Johnny jî stranbêjekî Fransî ye. Ew jî rock çê dike bi Fransî. Ana ev her du qise dikin. Baş e. Ev her du behsa xwe dikin. Behsa xwe dikin. Em ana yek yek ku bixwînin ana. Kerem ker. Ez merhaba bêjin çi? Ka bidibêjin çi? E? Kerem ker. Xwe cem we heye. Eva tu jî kerem ker. Tamam. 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 Kerem ker. Tamam. Tamam. Meşter jî. Tecrübe. Okey. Aspirin. Aspirin. Baş Cem, Cem ki peçeteye. Tamam. Tamam. Okey. Diroka iro ben bilsinin bira şaşı çeneme. Je suis mari. Okey. Vendredi. Je suis. Çende me buyuru? Si. Si. İro ne vendredi? 30. İro mercredi. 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 30 octobre 2019, cours numéro 12. Ok, très bien. Baş. Ana, بس أول. جملة أول. جملة أول. برا كاكو بخونه. جملة أول اگر بکار بخونه. بله، نه، شاید بخونه چطوره راحت تره. Bonjour, je suis Serhado, je suis Kurde. Ok. تشتكي بينا كان بجد bonjour, je suis Sarhado et. Je suis Kurde. Bira ke bije e e e e yeko yeko E. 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 Dibêje je suis Serhedo. Gelo çi dibêje? Ez Serhedo. Ez Serhedo. Ez Serhedo me. Cümle tamam e. Baş e. Ku tu nebêjî ez Serhedo me cümle te ne tamam e bi kurmancî. Me em ben eki olur sanki. Evet, evet. Ez Serhedo me û ja dibêje çi? Ez Serhedo me û ez Kurd im. Ew ê tê mena û ya kurmancî. Ez ez Firat im û ez Kurd im. Baş e, du tiştan pey hev dibêjin. Okey. Je suis Serhedo et je suis Kurde. Okey. Ana her yek ji we eynî tiştî wê bike. Mesela comment tu t'appelles? Navê te çi ye? Je m'appelle Abdullah. Aha. Ana wê Abdullah bêje ez ez Abdullah im û ez Kurd im. Tê çawa bijî? Je m'appelle Abdullah. Na, tê bijî je suis Abdullah Je suis Abdullah. et Et je suis Kurde. Kurde. Bravo. Je suis euh, Mahsoun euh, et je suis kurde. Bravo. Euh, je suis Hassan et je suis kurde. Bravo. Je suis Mustafa et je suis kurde. Je suis Vedat et euh, je suis Kurde. Bravo. Euh, Je suis Rosalie. Euh, Je suis Kurde. Te tiştek ji bîr kir? E. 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 Voilà. E. Okey. Biguherin. Nebêjin e. E ye. Okey. Pir baş e. Xwe Ramazan. Je suis Ramazan et je suis kurde. Okey. Je suis Erkan et je suis kurde. Bravo. Adalım çima da? Yanlış söyledim. Je suis euh, Mihran et je suis kurde. Je suis Je suis. Bravo. Je suis. Je suis Kurde. Bravo. Je suis Gökhan et je, je suis Kurde. Aha. Je suis Kamal euh, et je suis Kurde. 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 Je suis Omar et je suis kurde. Bravo. Hevalê me biçûk ma? Hevalê me piçûk ma? Xebera te. Xebera te. Hevalê me piçûk biraz me re bi kurmancî bêje. Navê çi ye te got? Jiyan. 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 Jiyan oha bêje. Ez jiyanim. Ez jiyanim. Répète après moi. Ez jiyanim. Ah, tu, tu vas juste répéter après moi, ok? D'accord? Là, on va apprendre le, le kurde. Ez, ça veut dire je. Ez jiyanim. Dis-le. Voilà, continue. Num. Vas-y, continue. Ez jiyanim. Non, tu peux pas. T'es bloqué. Tamam. Bloqué. Ok. Güzel. O baş e, em zêde çi ser ji ber ku teze hatiye hînî me nebûye. Erê erê hêdî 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 hêdî. Pir baş e. Ana ev e baş e. Em hîn bûn viya. Ferqa ew ê çi ye? Je m'appelle Firat ou je suis Firat. Ferqa wana çi ye? Navê min Ferhat e, ez Ferhat. Erê, ez Derî Ferhat ferqa wê ev e. im. Ferqa wê ev e. Navê min Firat e. Ez Firat im. Ferqa wê ev e. Li aliyê manê ve yani her du jî dikevin şûna hev diye. Dawiyê de tu navê xwe dibêjî. Je suis. Okey. Pir baş e. Ana em berê xwe bidinê em ber. Bir tiştek pirs kire meslekê xwe jî karî bêje. Em ê bêjin. Rozelin em ê bêjin. Sebir ke. Em ê hemûya bêjin. Okey? Teze dest pê kin. Baş e em ana berê xwe bidine Johnny. Johnny çi dibêje ji me re? Heman kêlekê ye. Kî kî hez dike bixwîne? Kerem ke Mîran? Ya Johnny wene? Belê. Bonjour, euh, je suis Johnny et je suis français. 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 Ew xeye zanî Français. hinek heşk e. Français. Bila ke bêje français. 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 Tu bêje? Français. Bravo. Français. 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 Bravo. Français. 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 Voilà. Français. Bravo. Français. Aha. Johnny gotiye çi? Johnny gotiye je suis Johnny et je suis français. Yani çi gotiye? Ez Johnny me. Aman ha. Ez Johnny me û ez Fransî me. Baş e. Okey. Pir baş. Ana berê xwe bidinê. Ji xwe di binî de Serhedo gotiye ez kurmanc im. Je suis Kurd. Şoya me viya dît. Îca em werin binî. Serhedo di wir de gotiye Je suis étudiant. Je suis étudiant. Ana. Berê xwe bidine min. Kî ji we li unîversîteyê di ciyê xwendekara de maye? Yurdê xwendekara de. Tu mayî, tu mayî, tu mayî. Mal de ma. Okey. Mal de mayî. Ez mal de ma. Yurda de? Yurda ne ma. Tu yurda de mayî. Ew ciyê ku Tamam. Ew ciyê ku hûn diçûn we hûn dest xebitîn. Ne de yurdê de? Etüt. Etüt. Gotin çi? Etüt salonu, etüt Etüt salonu, etüt odası. Etüt salonu di Tirkî de, dewas Tirkî jî heye. Ji Fransî girtine wî. Etüt xwendin e. Xwendewan. Xwendina yanî ew ê ha mektebê ye. Xwendina mektebê etüdiyê. Îja etüdyan jî dibe çi? Telebe dibe. Xwendekar. Xwendekar, telebe. Étudiant. Bila ke bije étudiant. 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 Yeko yeko. Étudiant. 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 Bravo. Serhado dibêje je suis étudiant. Je suis Bila ke bije je suis étudiant. Je suis étudiant. Birê cemaet pir rehet e. Em je suis hîn bû. Me got je suis Kurd. Me Kurdê rakir, me got étudiant. Je suis étudiant. Yani çi? Ez telebe me. Ez xwendekar im. Pirsa cewaba te Rozerîn mesela ev meslekek e ne var? Mesleka wî ev. Ez dikarim mesela ez hez dikim bêjim ez avukat im, ez çawa bêjim ez avukat im? Je suis avocat. Xelas. Ev qar rehet e. Binê. Je suis journaliste. Tamam binê tu te hala te got te îşê xwe jî got. Journalist. Hev qar rehet e binê. Hin tişt hin tişt eger hûn ji xwe re tevê hev bikin, hûn aha bikevin nav gramerê filan û bêvan hûn bêjin hema tê çi me ev herfê an filan hûn ê xwe tê de winda bikin. Baş e? Tiştek e, tiştek zelal e. Tiştek sehî. Belê, tiştek wisa ye meriv gêj dibe. Ev salekê bije gêj. Êlê ku tu xwe wisa gêj bikî tu carî, tu carî nikarî, nikarî Fransî biaxivî. Nikarî biaxivî. Wê serê te gêj be, nikarî devê te de wê kelime dernekeve. Lê bi vî qeydî kelimeke je suis baş e lê zêde ke. Je suis Kurd. Xelas. Qe nefikir. Tê mena ez Kurd im. Je suis avocat. Ez avokat im. Je suis étudiant. Ez telebe me. Je suis soudé. Je suis soudé. Ouais. Soudé yani çi? Kaynak. Kaynak, okey. Tamam, pir baş e. Min nizanibû vî kelimeyê. Min çi xweş got. Pir baş. Ey, no, baş e ji ber ku îşê wî ye. Tamam, heta niha baş e. Em ana berê xwe bidinê. Ew ê çi gotiye, Jonî çi gotiye? Tabî Jonî derewa dike, Jonî avokat nîne. Serhedo jî ne telebe ye esas. Lê me got bira tiştê ku em her tim bi kar tînin em wana Ne bite chanteur mamosta, je suis chanteur ne? Je suis chanteur. Chanteur, belê. chanteur. Belê, em me gotiye çi? Serhedo Jonî gotiye je suis avocat. Ne were? Bira ke bêje avocat? Avocat. Avocat? Avocat. Avocat? Avocat. Okey. Baş e. Avokado aynı. Na avokado fêkî ye, meyweyekî ye. Ez zanim avokado meyve ke û çi da dibêjin ho? Köken, köken. Ha wala koka wana nizanim. Ew nizanim. Baş e. Ana, je suis avocat, em viya jî zaniş xwe. Xilas? Baş e. Em werin dîsa em berê xwe bidinê Serhedo çi dibêje di binî de. Gökhan tu karî bixwînî ya na? Je suis vieux. Vieux. Je suis çi? Je suis vieux. Vieux. Na na tenê ya Serhedo bixwîne. Je da. Je suis Je suis jeune. jeune. Okey. Berê xwe bidinê. Kî dizanibû maneya vê kelimê jeune? Kî dizanibû bila dest xwe rake? Me dizanî. Na. Tamam. Hûn her dî wetey okey belê. Piraniya we nizane vê kelîme. Îja bis. Dîrokî zanim. Je. Yek di tarîxa Tirka de dibêjin Jön Türkler. Jön Türkler. Ve sakin. Yê Fransa. Ew Tirkên genc in. Tê manî. Eva esas ji min re ne mühîm e. Ya mühîm çi ye? Jin bi eslê xwe eleqa wî bi kelîma ciwana kurmancî heye. Gava ku yekî genc be em hem bi kurmancî dibêjin ew genc e, em dibêjin ew ciwan e. Ne were? Mesela ciwanên azad dibêjin. Kurdên ciwan. Mesela ciwan belê ciwanên me. Ciwan yanî genc e. Berê xwe bidinê. Belê ev ya çima dibêjin? Ji bona ku ev kelîme manawî were bîra we. Okey? Ne ji bo tiştekî din. Belê ciwan. Bi kurmancî. Bi îtalyanî çawa dibêjin ciwan zanî? Dibêjin Giovanni. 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 Belê Giovanni dimîsin lê Giovanni dixwînin. Giovanni. Ê ev ya gava ku derbasî Fransî bûye ev C belê C C bûye J. Yani C guheriye bûye J. Di Fransî de jeune. Koka vana yek e. Ciwan, jeune, Giovanni jeune. Jeune tê mane ciwan, genc. Okey? Ez genc im. Je suis jeune. Ez genc im, ez ciwan im. Herkes fehm kiriya? Baş e. Heqeten jî rast e ne wisa? Serhedo genc e. Ciwan e. Ne were? Je suis jeune. Okey. Je suis jeune. Okey. Hez kin ana ew ê xwe bigirin. Ev kaxizê ku min daye we. Wana bigirin. Wana bigirin lê mêze nekin. Okey. Wana bigirin kaxizê ku min daye we eşka. Keko ew kaxizê we gerîne. Tamam. Ana. Ana. Kaxiza we negerînin lê mêze nekin. Em heta niha pênc cümle em hîn bûn. Baş e? E. Wana hemiya binivîsîn min. Di hevdû jî nenêrin. Nivîsin hemiya. Belê binivîsîn. Ev 10 deqe tiştê ku em hîn bûn hemiya binivîsîn. Cümle yani ha. Me cümle de bir ev. Ku nivîsandin neyê bîra we xwendina wî binivîsînin ferq nake. Je suis Mesela me gotiye ez ciwan im ne wisa dibe je suis jeune. Hûn dikarin bêjin ez Firat im, ez avukat im, ez xwendekar hemûya dikarin bêjin lê Fransiya wan e. Okay? Tamam pir baş e. Binê cimet mijwer e, binê bû du kes dibêje je suis travail. Cimet cumlekî wisa tene min dersê de ji were got je suis travail tiştek wisa tene. Je travaille. Je travaille, je travaille yani ez dixebitim. Tevê ev nekin ha. Heta na. Belê. Cimet serwext bin. Dîqat ha, dîqat. Heta ji ber ez çima min vê dersê ane da ji were di serî de zanî ji ber ku tişt tevlî hev nebin. Ku tu bêjî je suis travail tê mane ez îş im. Tu mana wî tune. Ku tu bêjî je suis habite ez rûniştandin im. Na na yanî tu mana wî tune zanî. Ku tu bêjî je suis viande tu mana wî tune ha. Okey? Tiştê ku em berê hîn bûne wana xera nekin. Bîra wekî xwe bimînin. Baş e? Em berê çi hîn bûn? Me got je travaille. Xilas. Okey? Ku tu bêjî je suis parle, je suis parle tu mana wî tune ha. Baş e? Je parle. Ez diaxivim, je parle français, ez fransî zanim. Tiştê ku me berê hîn bûye wekî xwe ne. Tamam? Em ana tiştekî nû hîn dibin. Baş e? Tiştekî nû. Je suis jeune. Je suis avocat. Jeune çi ye? Avocat çi ye? Vana hemû sifat in. Ne war e? Unvanek ye, sifatek e. Ne îş e, ne fiîl e. Ne fiîl e. Belê. Min ji dixwest wisa bêjim. Piştî suis nav tê te. Belê, nav tê te. Rast e. Sifat e, nav e, qelîte ye, de gençbûn, kalbûn. Baş e. Gökhan, serap bûyî? Tamam, okey. Per baş e. Çend deqî me maye? 5 deqî. Okey. Zêde wextê me nemaye. Ödeva we çi ye? Em ödeva we binêrin. Ya binê sê tişt man. Divê hûn vana li malê hîn bibin. Je suis vieux. Johnny gotiye je suis vieux. Divê hûn vana li malê hîn bibin. Vieux yanî kal, pîr. Okey. Vieux. He? Vieux. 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 Belê yaşlı. Vieux. Je suis célibataire. Ez bêkar im. Célibataire. Ez ezeb im. Je suis marié. Ez zewcî me. Hûn ê van her sê tiştan hîn bibin li malê. Baş e? Û ji min re, û ji min re. Mamosta me vê anî çêdikin wisa li mal çêdikin. Ew êdî tu dereng mayî meriv ra çêkir tê li malê çêkin. Okey? Devoir. Devoir. Sıfateka me. Em ê bêjin pênc cümle pênc cümleya çêkin bi je suis. Okey? Pênc cümle. Ne zêde. Okey? Célibataire, célibataire. Célibataire. Ha, célibataire. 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 Ina ê jî dixuye wala. Célibataire. No, célibataire. Ew ayê zêde dirêj neke. Célibataire. Wala célibataire. Célibataire. Célibataire çêtir e. Mamosta mirov çi dibêjî te? Belê. Ez ser Kurdî dibêjim mirov çi dibêjî? Je suis Kurde Kurdistan. Je suis Kurde. Neşê ne? Je suis Kurde de Kurdistan dibe ez Kurdê Kurdistanê me. Je suis Ne ne mesela ku ez bêjim ez Kurd bêjî diya Serhad ez Kurdistanim. O zaman Serhad yani. Belê. Serhad tu tiştekî ew dibêje tiştekî xeyalî dibêje. Tiştekî şiîrî dibêje. Ez Kurdistanim. Je suis Kurdistan tu ê bêjî. Je suis Kurdistan. Tabii. Tiştek çi ye? Şiîr e. Yani ez Kurdistanim. Tu Ser navê Kurdistanê dibêje. Belê. Yani dibêje ez. Dibêje ez. Yani bir tiştek aynı tiştek dikarî Fransızca çêkî. Dimen herkes fehm kir ödeva me. Pênc cümle onu çêkin malê. Pir baş e. Ez ê li ew ê ve binêrim. Ez ê li kazê ve binêrim. Ez ji we re çêkim û bînim.